Dayika Mexbîle tu çawa yî, tu baş î? Te sax bin ser çavatî, xêrê Xwedê tî. Jiyana hewe çawa dimeşê, hûn halê hewe çi ye? Îşê dinyayê, koçeriyê, heywaniyê, zeraetê me. Yanî hûn çi karê dikî mesela jiyana hewe ser çi gevê dê? Ser heywaniyê ez çêlek e bizin e. Yê te paz heye an çêlek hene? Xwedê me çêlek he û nehde bizin he. Nehde bizin hindik in wala. Ê bo ne me ev. Ne Hindik em ê bixî 100 200 bizin deqene ber bikeve. Bizin sorunu te. Ne Em ê bijî mal xwe malê bixin 100 200 bizin bila ber bikeve 10 bizin hindik in. Eşîra spêrtiya nav û deng bî zemangê her mal bi 1000 mihên we hebî ne waya qey. Masraf giran biya. Em hewt karî xwe ki. Erê Xwedê. Wey dî sadece paza yani hûn çu îşê baxça filan nîne. Paz nîne. Em koçer bî ma pasa bî em çû bêrî em çû kêvar em çû gînyo. Hema ew bî. Karê me. Geyayên bihara yên hewe geyayên zozanên hewe çê dibiya navên wan geya tişt me re bijî. Geyayê xwarinê yê çê dibiya. Giya pencar em bi pencar. Navê we em yek û yek û Kêvar bî rêvaz bî kereng reş bî kereng gezer bî hemî tişt bî mend bî bêzar bî. Erê sof bî hema hemî pencar heb. Teşbîh nekine hemî bîra te ne. Erê Xwedê siyabû te hindî pencar zozanê me hebî. Kêlê. Em hin tovgê siyabû jî bibî wê de biçînî bila ew jî heşîn bibe. Wala gêşî Xwedê şînkî dê şîn be. Devlet tu her hebî spasiya te ki dayê kame tu bibînî xêrê xweşî da. Hîn xêrê Xweda tî hîn ser çavatî. Dayê navê te bixêr? Sosin. Sosin ser çava dayê ka sosin tu çawa yî tu baş î? Ser û çav neyşe, ser serê me, ser çavê me, hatina hewe, dîtina hewe hîn ser serê me hatî. Tu sax bî, Heta here. tu sax bî. Tu çi karê dikî, tu çawa dimeşê jiyan? Karê me ha ege îşê me, me biznê heyî me çêlegên heyîn û em zeviyê xwe zevî ge hebe em piçe tov tavê jînê gelera me ser wê çendê ye. Û wek dî jî îşê çolê nînin hêdî. Ewil keftolefta berê nînin. Hema di malê de ye em holê cagê xwe bi mijîliya xwe bi gorê bikîn û ha Xwedê keda me ev e. Tu niho yên nesîlên nih zarokên xwe jî keçikên xwe bike tu di elimînî va gora çêkirinê û sêko. Nakin ez gorî erê Xwedê. Nakin. Em ê feyazên xwe paqij kî û em ê temîzliga xwe bikî bes. Ew rojên tangî nedîtine holî ne we lemo. No. Her dem holî xweşî dîtine lemo naçê. Erê Xwedê pana zemanê wan em gorî zemanê wan bî ew jî gorî zemanê xwe bin. Erê wallah. Te bêriya berê kiriye xweştir bî an niho xweştir e. Ona ji berê ez gorî pana huzîr hebî, biratî hebî, cîranî hebî, mirovatî hebî, însanetî hebî. Xwedê bizna mirov mirî biya, çêleka mirov mirî biya, golga mirov Xwedê nehat firotinê ez gorî. Ew miqilgên bafon bî, destiglî bîn, heskûyên dar bî. Tê vêca kebaniya malê bigota de ev cîrana me ye. De ku herêkê heskûgê di doa bikinê bidin cîranê xwe heqê cîranî heye. Yê dî şîva eyalê me ye. Erê tu ji Xwedê bawer bikî. Have tê bîra min. Niho Xwedê çêleka min bimire, Xwedê birayê min, cîranê min, tiyê min ji min mirad nabe. Ev ez êk jê me. Aha te ez vêca zanî. Aha Xwedê holê ye, zeman holê ye. Serpiyê çêleka jî te firoşî tu naçêkî. Bê mene îrî jî em firoşî. Xwe serpiyê çêleka mezin e têyo sê çar mala dikî ne we? Erê Xwedê. Tu her hebî dayê ka me tu rast bijî feqet ev misafirperwerlîga dîsa li Botanê de heye hemî deran nîne. Dîsa yanî vê dê bawer bike dikarin torbeyê ar mala we de hebe dika bide cîranê xwe hemî çika. Lê tişta ew misafirperwerlîga vê dê heyî metropola bajarên metropola ew kesinlikle nîne. Xwedê vêca ne baş e mirov pasnê xwe bike. Xwedê çend mêhvan tên, cîran tên, evên he etar tên bêjin Xwedê rehma vî gundî we heyî. Ya va rêze gunda we heyî. Niho ya şehrî ne welê ye. Em çîva gundên beravê êk nabêje ku hoy şûşek çe an porî nan. Şikrê Xwedê em tawe Xwedê kerem kirî. Erê wallah. Hemî mila. Milatê Botanê her demê dewlemend û misafirperwer e. Tu her hebî dayika min, tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Xwedê emrek salih bide hewe, hîn ji wê de heta here, hîn ser serê me hatî û ser çavê me hatî dî. Dayê navê te bi xêr? Fatma. Dayika Fatma tu çawa yî, tu baş î? Ser serê me Xwedê ji te razî be hema tu baş bî. Spasiya te dikim hatina te em gelek keyfxweş î. Ser çavê me hatî. Dayika Fatma holê tu pîşiya xwe fetkî heta kaniya dêre bînê, çiyayê bîxêr, ava hêzil, silopya rengîn. Binya çiyê cudiyê mirada maşallah cihê te gelek xweş e dayê. Em pê keyfxweşî. Bije tu ve çend sal e hûlî vê serengeha vî gundê û hûlî vê gundê xweş. Ve nêzîka 40 sala te heba yan e? 20 sal 3 sal. Ney dîna wî bîrom. Naye. Xwedê selametiyê bide te. Bije tu çawa nî, tu baş î? Başim şükür Xwedê hema sax bî em jî baş e. Tu çi karê dikî, jiyan heva çawa dimeşî bide? Xwedê hema çandiniya kurek ji xwe re çin Êraqê ez gorî. Çi îş dî me em nakî. Em jî betalî hema li va erdin. Ji xwe Êraq jî pîşber e. Temaşevanê hêja Zaxoka Bahdîna tu vê de dengê zîde bilind bê pîşber seh dikî yanî. Em vî milê hîzilî ew jî milê. Zaxo em here me li vê de xwe tilavê. Me gele hiş daweta seyrana dengbêjiya me. Dengê dihol û zirnê şûrê dihata here. Ere dalet hat here me xwe li ber tilavê. Zaten nêvbenga me û Zaxoka Bahdîna daniho serkaniya ava hîzil e. Ava hîzil jî serkaniya wê zozanên hewe tê. Zozana me me hêlza wê de dikir me hîr dikir me dikeland me dikir bîdona me diqeland û me dixwar ez gû. Dayika min me behsa hîzil kir diye ew çû serkaniyê temaşevanên hêja. Ne wele? Ele serkanî jî ew me tê ji gundê me. Zozanên hewe tê. Zozana me tê ele. Bije te berê wê de hewe çi dikir û hewe çi dixwar û hewe çi tu beş me re behsa berê bikî. Dawarê me ser piştê bî zarokê me kiçik bî me dikir barê dawara de ez gûyî. Besta ve em çûyn û hatî heta em çûyn. Pez bî, heywan bî, mirov bî, wey seyranê bî. Hemî tijî xwe. Malê spêrtiya bî, ha melayê we bî Xwedê. Erê wele, 1000 mal bî bî li pêşiya hemiya nimêj dike. Zozana me xwe. Ev melo bî. Erê qure. Tu jî jin seyda bî. Erê day. Xwedê li. Gotan te jin seyda. Erê day kesî nabî min netil. Niho dibîjin çi? Na Xwedê niho, na ez mame li bine sîkê kesê. Bawer bike gava. Car evin dî de. Ez behsa wan dikim. Ne waya? Bes me. Eda başa dayika Fatma tu her hebî. Em ên ho bijî seyda jî ka berê cim'e çawa bîn ho çawa ne. Gel spasiya te dikim, hatina te em keyfxweş ez got. Gel sax bî spasiya te dikî dayê. Seydayê Ezîz û Delal. Dayika Fatma got zeman gê çemê Xecgê berê derya dema seyda bang dida 1000 mêrên spêrtiya pî nimîj dikira. Me nimîj dike. Me di cemaetê xwe dikir. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Mela Sabrî. Mela Sabrî. Em belê. Bawer bike birayê Mela Sabrî heçî temaşe bikî yên berê. Yên pêti bîra wa ew cemaetên tên hingê yê bê yê biqehirin jî. Erê wallah weye. Xwedê gelê me zikir û taet dikir û me bang didan û xelk hilweşa çi gava min bang dabiya millet yek neqlê diqulipî mizgefta me de û em me nimêjê xwe bi cemaet dikir û welî keyf û surûr û em derketî dihatîn. Piştî hingê jî tifaqa me gelik û gelik hebî bû dînî jî bû seheta milletî jî. Tifaq êk bî. Xwedê hî pêti tifaqê bide. Vêca Xwedê Teala hê tifaqê hê zêdetir bide me. Ev bêtifaqiya ketî nêvenga me de jî Xwedê Teala wê tifaqê hê zêdetir biratêkê şirîn sipasiya te dike ji wê de heta vê derê serkehniya hîzel heta vê derê. Her hebî. Ji nêvenga me û serkeniya hîzil çiyayê Cûdiyê Mirada ye. Cûdiyê Mirada ne û Tanîna Sindiya ye û diçe kêla Memê. Diçe kêla Memê. Binya kêla Memê serkaniya hîzil e. Hîzil e. Ya li wê de ye erê xwe de. Eyna em illeh li wê de bî em dihatîn û diçûyî ille sîpasiya ez mela ez melayê cemî spîrtî bî. Erê wana eşîra Niho çend melayê spêrtiya çêbîne raqibê te çênebîne ma. Xwedê gelik û gelik çêbîne. Çend çêbîne mesela? Xwedê seda jî zêdetir çêbîne. Erê wallahî no. Ew melayên ev niho seda zêdetir çê gerek hemî bêne te perwerdê bibîne. Bijî em miletê xwe re helqê xwe re em çawa çêkî em çi bijî wan nayên pirsa ji te nakin. Na ez binê wela yên ji berê pirsyar ji min dikir lê niho êkcar nîne erê erê Xwedê. Êkcar niho pirsyar nemaye. Maya ketiye ser evên sixte ew ketîn vê dinya heye de çimkî pêxemberê Xwedê 632 de behsa me alimên vî zemanê hey kirîne. Erê wala. Bica Xwedê Teala bi rehma xwe bê me û em sipasiya te dikî ji wê de heta serkehniya hîzil em gelek memnûnî ji hatina te re. Em her em her sipasiya te dikî. Her vî jî. Kurdistan her bijî Kurdistan. Sax bî tu her hebî em spasiya te dikî tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te mama. Gelê memnûn xêr û selamet ser serê min biçî vê de heta vê de. Ser keniya hîzil heta vê. Temaşevanên hêja navê dayik xwişka min Güzel e. Kurdî jî spehî û delal e. Bica xwişka spehî û delal û güzel. Ev navê xerîb û enteresan û taze û spehî kê li te kiriye holê? Wala pîrga min li min kiriye. Wey Xwedê Teala cihê pîrga te bixe cinet, wekî navê te kiriye güzel. Xaleta min gel law bî lê min neda bi xaleta xwe ve. Belê. Navê xaleta xwe li te Belê. Navê Guzel bî. Bija Rebê ku bila navê vê Güzel bi. Xwişka min navê te jî Güzel, navê te li dinyayê bi. Tu her hebî. Razî be Xwedê hebe bela ke hîn ser çavê xwe xwe hatî. Em hemî xwe û birayê êkî. Tu derê hefs û zêndiyana vekî, tu destê dê weleda bigihînî yekû de. Amîn ya Rabbî. Tu xweşîgê bixî vê dinya înşallah. Bije tu çi karê dikî, tu vî gundê de çi jiyan heye çawa dimeşê, belê. Xwedê vî gundî de min çêlegên heyîn û di sê bizinin û Belê. ez siharat berdim digihînim garanê û. Garan heye, gavanê hewe heye? Gavanê me ji Hûsiyan hatî û. Hûsiyan. Erê Xwedê. Hûsiyan maşallah Herekûla Mîra gelê dûr e jî hatî. Xwedê dûr e. Wey dî ji xeynî pazî Kor û borê malê tu tenê dikî an zor û berdest te hene bî? Çin meytebe û enanê xwe sêlgê dipêjim carna û carna li tanîrê didim û hema çi îşê hebe. Tu dikî yan? Erê wele. Xwedê silametî bike. Ser ewa xwe mezinê vê aîle hebî û mezinê spêrtiya bî û welê cargê kurê wî birîndar bibî kurê xwe gorî spêrtiya kiribî şingê ve hûle bopîrê min navê xwe daye û mezinê spêrtiya ne yê aîle xwe rehmeta Xwedê lê biçû miriyê me hemiya biçûye rehmetê jî niho vêca kurê wî ye. Dewlet tu her hebî di xwişka me Xwedê tifaqê û huzîrê bide hewe û tu bimînî xêrê xweşî de û xatirê te. Xwe xwe hotî ser serê min hotî xêrê Xwedê hotî. Xwişka min Xwedê quwetê bide te. Rehmet lê bide ser çava. Çawa yî tu baş î şila? Wela saxbî ser çava jî xêr hatî baş î şila. Saxbî spasê te kir rastî em neguhîn te. Heta em hatî te nanê xwe jî xilas kir. Qusirê efû kir me jî nezanîn li bêdê nan me gozê ev kira. Saxbî destê te saxbî temaşevanên hêja xwişka min nanê xwe yê tanûrê çêkiriye. Hûn dibînîn dîmena da nanê tanûrê ye. Xwezî biya nasîbê hewe hemî temaşevanên hêja hûn bihata vê demê nanê tanûrê bide hewe. Çêkirina nanê tanûrê zehmet e ne zehmet e mû çawa çêke? Xwe tu ji xwe bizane ne zehmet e lê te dî nezane gelek zehmet e. Baş e. Çêkirina wê xweş e ji te re rehet e. Ji min re xwe re rehet e nizanim e xweş e. Tu ji vê dê yan tu ji derdê hatî? Wala ez yo vê dê me. Belê. Her dem vê dê yan. Genim jî yê vî gundê ye ji xwe. Genim jê me xwe xwe ye em xwe xwe diçînî kî ort pêjî. Tu diçî cana çandina genim hûn naçî zaten bîçer û dertînî zaten. Jinik naçin bîçer. Wey dî jiyana te roja min çawa dibûre mesela gunda tu îro roja te mesela çawa bûrî? Wala gel xweş bû. Te çi çi kir mesela? Mêro min çi mala xwe lêk da zarokê xwe lêk da nerekî ne may tevê. Eva jinanê jintiya min ne neyê min ez hatî me min ji re pehtiye. Tu zîrekî tu orî gundî û cîrana jî dikî. Belê ez orî gundî jî dikim hoy cîrana jî dikim. Te sax be tu her hebî. Ser çava. Mala me li Cizîrê ye hene tu nizî me min gotiye orî me nanê me jî çêke. Yedî biya ser çavê xwe. Ama orî me bike rojê em jî orî te bike. Yani em ne welî nefsa mezin turî ne em bijî were nanê me çêke ew tişt nîne. Belê me muhtacî me be em hazir î. Tu her hebî xwişka me. Tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te. Hî jî xêrê silamet û ser çavatî. Xêrê Xwedê çi. Xwe tu çawa yî tu baş î şila. Xwedê nasîbê te jî bê. Wellahî hezar car şikir e Xwedê. Em tewa Xwedê kerem kiriye. Hecî xweşî Xwedê emrê zîdetir bide te. Emrê te biye çend? Xwedê emrê min 63 ye. 63. Belê. Şixwe qet bîra te nayê tu Xwedê dayî. Na wala bîra min nayê Xwedê. Bîra me kes nayê zaten. Kesê nayê. Ha. Rast e. Birayê Hecî Xurşîd emrê te yê şirîn bûyî 63 sal, 65 sal emr te kirî. Te jiyana xwe de te çi îş kira, te çi kar dikira? Ji me re behsa berê bikî. Xwedê me şivonî kir, me koçerî kir, em çûn zûzana, em tatîn û miletê me miletek bêzerar e û miletek şereflî ye û miletek camêr in û Kesê ku zinda xweş miletê me nîne û eşîra me û çewra me a me. Her dem tu çi zûzana yanî? Naxê her dem ev em momên min û mala me ayla me gundê me hemî çûn zûzana em moy deştê ser dexlê ez û bayê xwe û. Kivleta xwe û diya xwe û zorûyê xwe mûy me ziraeta xwe didiriyo heta payîza ew tota me serferaz me pîta pezê xwe hazê dikir ya mirov bo dexil me çandinî dikir. Dema ew dexil heve diçandan zaten hingê traktor tune bîn pî hespo bî pî go bî ne waya. Dewara me dikir Mihemedê zer ah cotê dewara me dikir. Bica ew cotê dewara dema heve dikir Tu ji me re behsa hingê bikî, zehmetiyên hingê. Ew zehmetê heve dîtin, heve çawa çêdikir mamo? Xwedê cûtê dewra me dike, rojê sê çar neqla jî me dixwe, hema her em çû birsî bî, rastî. Hingê hûn diwesta. Em têr nedixwe. Hingê heylê însanî xweş bî, wicûda însanî, siheta însanî xweş bî. Saygî hebî, hurmet hebî. Min û te me jê şerm dikirin û min te re bibûr televizyonekê silom kir te. Me ev ev kaş kî ve hatiye kav çi geyê. Ew hejîkirin û sewgiya hingê nû nîn. Heta ji berê ew nû nema. Nû dinya hemî biya birê menfîetê xwe Mihemedê Zer. Belê wela rast e Mamê Hecî Xurşîd. Wela rast e. Bes hingê heve mesela dema genimê xwe dibira ser bîn derê. Heve pî çi gêre dikiro? Kek û me genimê xwe pê dost ku me di me didiriyo me poleyî dikir. Me genimê xwe pê şixre û hêstiro me dikêşo bêdero. Vêco cancere hebî dor bî di girûme wey tevero pê ve bî diketin nivo pencerê de ser ve wey pêşiya erbê to digirtinî. Pê weyîsî me girê jî do pê du hêstiro Sara hetê vem sa cancere divrî qewş û qewş qirş her me tîno xorê. Ew qirşê mesela 20 erebe qirş hemî me dikin girêk. Me welê pê çor guh tovê serêk ya qewş û qewş û me tonî xorê û welê me neqil lê dikir pelim. Me poş vedo. Neqlo heto xilos bî dûrê bêde nîvo bêderê me bî qewş û qewş û dîsa hevî îneqlê dikir ko weke nîko bî ko don. Tu sax bî, em spasiya te dikî, tu bimînî xêr û xweşî de Hecî Xurşî, tu her hebî. Birayê xwe hîn jî sax bî, hîn ser her sax bî, her serferoz bî û nav û dengê hewe dinyayê de hebe û em gel hiş Programa te dikî tu hatî û em her hewe bibînî înşallah yaxin de. Sax bî spasiya te dikî tu her hebî Hecî Xurşîd. Gel li sax bî em spasiya te dikî. Serê min. Sax bî spas. Doy navê te bi xêr. Hecî Bedrê. Maşallah hemî hecî ne em tenê neçûne hecê. Xwedê hecî bibî înşallah. Tu gel sax bî. Xwedê daha bê bela bike. Tu her hebî. Doy ku Hecî Bedê jiyana te çawa ne? Tu çawa jiyan dimeşê? Zanî siha bê êvar bi sihor. Ev çend. Ne doy ku mehdê te îro me xweş dît bar ke. Hevalê gazin da neke zêde. Xwedê hema holê ev dinya hat borit em li kêre te çi veç. Ne dinya xewniyê şêvê ye. Xwedê hema em jî dibêjin hada hada bê êvar û bi sihor. Hema roja me îro ye. Heçe ku me îro dinya dîtî xilas çûye. Me çi tişt pişt ve nedîtiye. Ere wela. Salên borî çawa borî? Salên borî jî me gelek te'b û şixul dît û welê xweş bî. Tu jî ça zûzana dayika Hecî? Çûm zûzan me hetka xwe da pişta xwe çûm ez zûzana min serê mehîna dikêşa em rêya mala ve çûyî û me malê xwe danî me malê xwe rast dikirin û û em çûyî me dast û xwe em çûyî şîvda em hatî em alê kêr hatî bî me felê îşê xwe dikir û keyfa me hebî. Niho çi keyf nînî çi ew dî nînî xem û xiyal in hemî qehr in hemî Xwedê. Erê Xwedê min piştî lê dikir hûra min piştî ve nedixwam. A îro Xwedê em nikarî taze zoriyê xwe xwe. Çû wext çû. Me berê jî anî bîra te me tu belkî qehran dijî tu ez lêborîna xwe ji te dixwazim dayika min. Na na ez xilo min te me ez got. Estağfirullah dayika min wê ne. Em gele me ew keyfxweşî ew hewa em jî hemî dê û dotên êkî em xwe birayên êkî nû. Xwedê Teala xweşikê bixe vê dinyayê. Çi dîtî piçû? Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Silêmanê Şirnexî. Eslê xwe ez Şirnexî me. Eman Xwedê ez ji gundê Nebî Nuh cêma rengîn. Xwedê do me hotî me doyîkê. Ev e çend sal ge mo çûyî Silûpiya. Tu çi karê dikî tu çi îşê? Xwedê karê min ji berê min avdanî dikir û paletî dikir û Keroxî, meroxî, îro bîye mewsîmê mesela em kezoxê dikîn. Kezoxo dehlo ew ê diyo buxçe giyê me heye em çû wê de ji xwe re hinor minoro çinîn û çêdikîn û bocan û bîber û em tînî dixwîn û îro xwedê îşê me hemû ew e. Malê me jî extiyar bibe hêdiya nikare îşê merê û xurtî ew ê dê bikin û Egî comêrê wey te bê dewet ci çêbe em hê boş e yanî dengê me hê boş e em cono. Dengbêjê ji xwe re dikîn. Comê hinek destê xwe nime ve bikin. Ji xwe em ne dengbêjiyê digerin. Ve îro dengbêjê me jî qedo temaşevanên hêja çend gav dê em ê niho guhê xwe bidî dengê te ka xweş e an ne xweş e. Em birayê xwe jî holê ev şal û şopkê botanî li xwe kirî holê vê xewn û rewşa wî em ê pirsî ka çi yek e ka çi camê ye. Mamo tu xwe bidî naskirin. Ez Hemîdê Gerdenê me, em ji miletê Spêrtî ne. Serçava eşîra Spêrtî ya Silopya de dewlemend û pîroz in yanî eşîrê mezin e û gelgin jî yanî. Belê zehf in. Silopya de pitirê miletê me, ji xwe em sê gund li vê dê ne, em xwerî xwerî Spêrtî ne, em hûlê rêzî li vê dirî û li Tilqebînê jî hene, Bosorînê jî hene Spêrtî. Çend gundê Spêrtî ya Silopya hene? Spêrtî yê xwerî xwerî em sê gund î. Feqet Tilqebîn hema hema bêje nîvê pitir belgî Spêrtî bin. Ve çend sal e hûn hatîn vê dê? Heve dev ji çemê Xecgê, berê derya, ser Konya, Hîzil Berdê hûn hatî hire? Ewil koçer bî. Hêj zemanê berê de ka kî zemanî bopîrên me ev milkê he kirîne ji me re. Kirîne zivistan li here em di kona de bîn. Hovîna em çûyn zozana Kêla Memê, Çemê Xecgê, Gerhozanê, Berê Derya, Barîkanê, Mixelê ga ev hûlê zozanên me ne. Û em çûn wê dirê, eşîra Spêrtê jî wek te gotî zehf bîn. Me ewil zozanên xwe diçêrandin. Vêca hinek man li wê dirê, hinek jî evraz çûn nêv Mamxura, nêv Jîrga, nêv Gewda, çûn ser wa zozanên wa jî. Em xwe xwe jî Sala ez zarok bîm, sala 1963 em çûyî berê Hulî, em hewiyê Hesenê Emer bî, Îzvê Resûl bî, Temerê Şehbaz bî, ev mezinên Mamxura bî, em ser zozanê wa bî. Sala 1963. Sala 1964 ê em çûyîn wala Xurê ser zozana Cemîlê Îsiv û Mihemedê Elû ew jî mamxuran ewrekî bîn. Ew mezinê wê dirê bîn. Sala 1965 ê em û mala Hecî Evdirehman Babê Lewintayşûn. Lewintayşûn mezinê me bî. Em çûyî cardî nêv mamxura Mîrza Şemî em cardî hewiyê Hesen Axa û Temerê Şehbaz û wa bî. Sala 1966 ê em cardî çûyî nola xurê ni Cemîlê Îsiv, rehmeta Xwedê lê be, par pêrar emrê Xwedê kir. Ji hazira zêde nedikê zelamê gele değerlî bî, gele însanê çad menteqayî de gele guhê xwe didayê. Tu sax bî, spasiya te dike, hûn her hebî, her dem xêrê xweşiyê de. Te razî be, hîn ser serê me hatî. Başqa gotinê te hebe tu dikarî. Tu sax bî, em spasiya te dikî. Me got ev dengbêjî heme girtî hîn neçûyî. Çend kilam bila ji temaşevanan re bêje. Bêje ez tu xweş hevdu safî kî. Mirad ben keyfo te xwe. Ser her du çavê min hatî û tê kî kilamê bîjî estafirullah û kerem ke. Mirovekî xulamê Xolê xwe me. Tu sa estağfurullah kerem. Şahîno û heymana min heymana bavê me Şahîne lê Ê herê şahîno mala xeraba tu dînî tu nedînî Ey lê tu ê siwarê canîka bo şeşînî Tu ne min dixwazî ne min direvînî Ey lê tu ê wî şîrê heştîn se serê min dihejînî Şahîna mala xeraba ma tu melekê mewteyê Ê hey hayê. Ê ho. Wey belê baba te rehkê me bistînî lê Hey mala min Hey mala min Ay lê keder a ser dilê me şahîne lê Herê şahîno mal xeraba tu deynakî tu deynakî Ey lê tu ê şixulkê hêv ta gêr mala bavê xwe denakî. Ma tu nizane xtigê mê mûkê çiqe giran e. Hey hayê. Wey belê baba tu eşkî peyda kî lê Hey mala min hey mala min û hey mala babê me şahîne lê. Dayika Rihan Binya çiyê Cudiyê Mirado wey Rihangê te bîra mi dayika Rihan gundê Hesana anî ew çûye ser dilovaniya xwe rehmeta Xwedê lî bê navê wê jî Rihan bî. Vêca dayika Rihan Tu vî werîsê tu çawa çêdikî, tu çend roja lê didî? Belê. Wala lê bi mezê rojê de xilas ke ez bûyî. Lê hema em xwe pê mijûl kî. Hava du roje me ev çendî hûnandî. Maşallah wala tu jî hatiyî. Bawer bike werîs eve çend sale dayika rihan el botanê digerê ji min re bibî derd yekî werîsa çêkê yek tema çêkê ez bibînim ve me dayika xwe rihan vê de dît. Gundê Xirbgê binya çê cudiyê Mirado ne waya? Belê. Hewa hewa ço behsa berê bike ji me re. Berê berê. Belê. Zemanê em koçer. Belê dayê. 10 dewarên vê malê hebîn. Belê. Me werîs biharo me serê dewarê me werîs vija reş û sor û spî û hemî rengo me tonan. Belê. Bo dewarên hest. Payîza dîsa heta sala diya paştir dîsa werîsê me qetok bi me dîsa dest pê dikir me ton. Hema her te çêt kirin. Her me çêt kirin. Ma ne pêşe ji bira bîn û. Belê dayê. Xwedem şeq xwe netadî derê. Ev xwezgahan gê nexwezî li vê rehetiyê. Konên çarstûn jî tayên wa derzî hemî te çêt kirin ne? Belê belê belê. Ta û merş û têr û. Hemî te xwe çêt. Hemî tişt ji na çêt kir. Tu ji me re behsa berê bikî. Gelo dema tu çemê Xecgê, berê derya, Gosinê, ez gelê zûzanê heve digerê. Tu ji me re behsa hingê bikî, jiyana hingê. Jiyan, em bêrîvan bî, ya bêrîvan bêrîvan bî, ya kêvarî kêvarî bî, ya nanpêj nanpêj bî. Hev xwezga li wê zehmetî nexwezî li vê nehmet em rîniştî va xaniya, va qesra bi. Xwezga wî konî, ew konê pelate nexwezî li vê rehetî. Eh. Ya meşke meşka xwe dikeya, ya kêvarî kêvarî bî, ya bêrîvan bêrîvan bî. Em çûyî bêriyê, me danê seharê. Me dan seharê xwe xira dikir û me li kîska dikir û Me bin ber dikir heta êvara min li çolê bî. Me êvara pazê xwe di do danê variyê xwe me dikir meşka de me li kerên xwe dikir û em totî. Û hişê me ev bî ma tiştekî dî hemî xwedê. Panîrê te, nîvişkê te, hingiv yên hewa hewên mêşên hewa jî hebî hingî hewa çêtiyan. Hûn nîzîngî hûn nîzîngî hûz û mêhrê bî min got belkî. Hûz û mêhrê. Rehmetka xeska me çû hûz û mêhrê. Hingî vî dikerî tîno dikir eyarê de me eyar xweş dikir me dikir eyarê de me tîno bû mêvano. Wela min panîrên hingivî de panîrên eyaro min dîtiye lê hingiviyên eyaro de ez nigo nidayika xwe rehan seh dikim. Me hinî tu hilnî tu dane. Helî bê? Hindî me me xweşî ji wê xesikê dît. Rehmeta Xwedê lê be. Xwedê efû kî înşallah. Navê wê xêr? Nometa Mihemed. Gerdana Fariz bî. Gerden bî gerden. Navê gerden. Belê. Tu her hebî de. Ceneta xweş wê kî şalê me cî nometa Mihemed hemî. Û tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Xwedê oxirê tu hîç ser serê min hatî, hîç ser çavê min hatî. Dayika min navê te? Menîce. Menîce? Belê. Dayika min vî navê xwe enteresan û değişik. Manejer mesela manejer berpirsiya yê stranbîj gê bi dibêje manejerê min baxîve. Bêje xwedî ev navê manejer em ê dergîşkî navê te. Zanî pîrika min navê diya wê Menîco bî. Hema bêje xwedê ez dem gola de navê neviya min Menîco bi. Ev bêje ez nizam min ne diviya ji ma welê got. Em ê navê te dergîşkî. Bo navê ez a pîr bî dê dergîş nabe. Hema Bawer bike em ê navê te navê dê xweş te min. Na xwedê hema nav dê. Tu ma tu ne eşîra spêrtî yî. Be la esil de ne ne ez spêrtî me ez ahlê gunda me li îro em Tu ji kî gundê yî? Xwedê ev gundê heye jûriyê ser me re Kolya. Kolya. Ma ne gundê ser te re temaşevanê hêja gundê beze tu kuçikê bo bijî tu destê çepê jî kuçikê bo bijî ev çi gundê te? Çi nezanî bijî ka Paris e, ka Los Angeles e, ka New York e, ka Amerîka ne. Ne gundê pîşve wî milê doleye gundê te mî. Ne koşkê kera navî. Na welî nebije gund xweş em em ya nexweş nabî. Na na. Wele hatî. Em ya nexweş nabijî ferqa me wê de nake. Em her du gund jî şev du. Ferqa kesê nake înşallah Xwedê selamet. Mijo berê tu ço çemê xecgê berê derya gosinê tu ço. Bana ji xwe em keçînî li va dera bî lê piştî em zewicîn em salkê gola min hala xurre min nezanî ewa be digot salkê em çon gotin eva heye gunde behsê xeberê ew jî kû de bî Hemîd jîrîkyo no ne jîrîkyo bî. Koçete ve ve ne ne qirre reş dere qirre reş. Teşbih. Şînê dizozanên zêwgiyan e ana. Erê eyn em çi zanê zêwgiyan. Tu çûyî zozan. Em çûne deva kidî em man kêlê. Pênc beriye dara pênc şeş sala em la çar sala man kim derê derya piştî em ham çar sala. Ew zozan xweş bîn û nexweş. Wala xweş bî bana xweş bî. Mijo navê te Tu hatî deştê. Em bixî deştê, navê zelama deştê. Bijo bila navê te Zûzan bi. Na, de navê min dema Menîca be. Eynen navê degîş nakim, Xwedê te bihêle. Em ser esilê bab û bapîra naçin. Xwişka min ma me çi ji bab û bapîra kiriye? Bila navê te Zûzan bi. Na, Xwedê navê min de Menîca be. Eynen. Em hev nakî bawer bike. Em ê pîmê ku didanî hevdu îro. Ma me esilê xwe henda kir. Nav ew e, nav Xwedê wekî nasîbê min nav Menîca ye. Dayika min bila Zozan bi. Na Xwedê te bihêle Zozan e. Tu dîna çi Zozan e? Ez dînika çi Zozan e? Ma heçî bi çi Zozan e lazim e navê wî. Çon Zozan e nava dikin Zozan. Erê wala. Bawer bike me çi nav kê kirî qebîl kiriye Zozan. Xwedê navê te çi be em ê bijî Zozan de bila dayika Zozan. Tu her hebî dayika Zozan vêca te mêkut sêkut te mêkut ke te çêtkira. Wala me dikuta me pê distorî têra me dikirin têra de me nengê têr bî ne kîsik bîn. Me dikê têra de me deyna ser wa stêrka heta carî bihara payîza me çêdikir. Ev jin me çûyî ne mîdî nikarin bikin. Ev keçikên me ne neviyên me ne ev keçan me ev neviyên me ne ev ji bila ji xwe re dê çêkin. Tu wa dielimînî. A dê dielimînî vêca hindikê çêdikin. Mesela çêkirina wê çawa ne çêkirina wê ne? Dê kutin û dê hişkin. Me kînok dê dê bi lê kin û em bêjin. Ev ê bi savar yê bi meyre. Kutilka yê kutilka. Yê kutilka. Yê kutilka be. Mel me yê meyra jî heye û yê savarî jî heye û li ev din ho bo kutilka dan her kem jî. Ev sadece ji kutilka re. Eh eh ma dê bo tiştê wesa be. Eh ma dê kutin û çêkin û dê hişkin û o me kinûk dê dê lê kin û. O dê bica çêkin. Ê de bilo tu sax bî xwişka Zozan. Tu bibînî xêrê xweşî de xwişka Zozan.